Dubare beyanî baş, silav û gulav ji navenda Radyoya Bûyerê FM li ser pêla 103.5 hûn li me guhdar in. Hûn temaşeyî me dikin diriya rûpela me ya Facebookê Bûyer Erebî silavên me bona we. Ji xwe hevkara Meryem jî diyar kir dê mêvanek me diriya xeta telefonê tevlî me bibe birêz Kinan Berekat hevserokê Desteya Hundirîn li herêma Cizîrê diriya xeta telefonê bi şewekê zindî jî niha li gel min e. Roj baş mamoste. Roj baş silav û rêz. Silav û rêz ji bona te, spas bo vê derfetê destpêkê. Piştî ku biryara qedexeya hatûçûnê li bajarên Rojava kete warê cîbicîkirinê de berî sê rojan birêz kinan. Hûn tevgera li gor biryara li gorî vê biryarê çawa dibînin, taybet tevgera hevwelatiyan? Belê. Me wek hûn zanin jî ev nexweşiya ku derketî navê korona. Belê. Ev nexweşî bandora xwe ser hemû cîhanê kir. Bû sedemê ku mirina gelek însana bi hezara însan ji dervî yanî ji hemû cîhanê. Bêguman yanî weke Rêveberiya Xweser jî biryarê wê na di vê mijarê de hebûn. Yek ji wan biryarên ku derketin ji Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûrî qedexekirina çûnûhatinê. Belê. Qedexekirina çûnûhatinê yek navbêna bajara de di du roja dî di nava bajar de. Heta niha jî gor şopandina me ji vê meselê baş e. Yanî îltîzamekî baş hatiye kirin. Tenê ku ew çûnûhatinê ku tên kirin jî ew halatê ku ji we re hatiye semhandin taybet jî komîtên em bêjin yê paqijkirinê û alîkî dî komîtên tenduristiyê wan e. Her wiha jî ji bo cara pêdiviyên hemwelatiya çêdibin ji bo meşfa wana ji bo derman ji bo mawadê xwarinê yanî ew jî bi rastî gor em dibînin heta astekê baş e teng e yanî ew ji hatina ser kolana û kombûn û tecemuatên dera de çênebûne heta niha jî Em weke bi navê Desteya Hundirîn bi navê Rêveberiya Xweser em spasî hemû gelê xwe dikin. Bêguman jî rola asayîşê di vê mijarê de roleke girîng bû. Heta niha jî ser piyana dişopênin. Her wiha di ser hewaciza di nava bajara de yanî heta niha jî weke ez dikarim bêjim bi kurtayî Rewş ji bo tevgerê baş e. Birêz Kiran Berekat, mekanîzmeya bicihkirina biryarê çawa birêve diçe? Rastî yanî piştî hewldan û nîdaatên hatin kirin metirsîn ji bo hemwelatiya çêbû cedî ye yanî gel bi rastî li berpirsyarî nêzîk dibe yanî piştî di ragihandina de di gelek dera de me hewl da ku Gel di vê rewşê de berpirsyar bê, xwe bibîne mesûl ji ber armanc ne armanca siyasî ye an rêveberî ye an ji bo karekî taybet e. Armanc yanî ev nexweşî ye. Her kes xwe biparêzê, her kes li malê bê, her kes teqayûdê bike telîmata baweriya min heta niha jî weke niha min gotî wek nimûne ji bo di hemû cîhanê Herêmê me heta niha jî ev nexweşî derbas nebûye. Heger em vî terzê he berdewam bikin, aliyê teqîmê de wek tenduristî, aliyê şaredariyê de û paqijî, aliyê ewlehiyê de wek asayîş, baweriya min gelê me jî dê ji vê qonaxê bi rengekî baş yê derbas bike. Ji xwe wek we da xuyanî kirin, endamên asayîşê belavî bajar û nuqteyên sereke bûne. We ew dozlenameyan ku feriz kirine li taxan we endam belav kirine birêzkinan? Rastî yanî ji xwe mesela di endama belakî li taxa bi rengekî her taxekî endama belakî ez bêjim belkî pir zehmet bê. Her wiha dewriyatên me de tevgerê de ne ê hewarîna ê em bêjin emeliyatên ê em bêjin mekatibên muxtes in digehin nava bajara yanî li kolana wana taybet û neqeba bajara û bajar de ji xwe hewaciz hene. Ser rêyên sereke hêzên ewlehiya rêya hene. Yanî hêza me karî heta niha jî textiya vî karî bike yanî bê ku pirsgirêkên cedî derkevin yanî. Belê. Doh sêşemê ji xwe we ji me re ragihand ku ger hevwelatî li gor biryarê tevnegerin wê bêne girtin ziravî û datayên gotar û biryarên we di vê çarçoveyê de em nas bikin. Yanî biryara Rêveberiya Xweser xala 50 ez bawer kim di xalên Rêveberiya Xweser de biryara yekemîn ku derketî kesayetê ku yanî di îltîzamê bi hezirê neke yê li hember wî berpirsyarî ê kirin yanî mesûliya qanûnî ê kirin. Ser vî esasî em naxwazin van mijara bikina axaftinê de yanî ji bo hemwelatiya hêviyê me hene ku asta gelê me di aliyê zanistî de di aliyê. Çandî de li pêş e. Yanî civakek wextê xwe bibînê berpirsyar parastina xwe bike ez dibêjim yê gelekî baş bê. Yanî Rojava û Bakurê Sûriye çawa me karîbû herêmê xwe biparêzin li hember hêzê tundrew me karîbû veqê herêmê rizgar bikin. Baweriya me jî di vê qonaxa vê nexweşiyê de em ê karibin xwe biparêzin li hember vê nexweşiyê. Birêz Kenan, demijmêrên diyarkirî hene ku hevwelatî karibin derkevin û pêdiviyên xwe peyda bikin? Lê niha di danê sibehê de milet derdikeve niha ez jî gor ez tevgera min li aliyê Dêrikê wa da û li Girkê Legê û Çelaxa û vê herêmê gor min şopandî yanî bi çavê xwe milet diçê dikana ji xwe re xiratê xwe dike û tê malê. Yanî ew civak li devê dikana û devê met'ema û devê firna wa tune ne. Tenê kesayetê ku pêwîstiyê wî acil hebin çin têne û divegerihin. Rewşên ku biryan û biryar wan nagire nav xwe em bêjin ku dikarin di nava bajaran de herin û werin. Belê yanî navê nav bajara de yanî heseb yanî wî tevgera wê wî wî şexsî yanî eger ew ji bo meselê fermî bin ew erêkirina muhime hene ji bo ragihandinê muhime hene. Ji bo kesayetên mesela nexweşekî helayî xetara yê ji bajarekî çê mesela mînak bên ji min êne Qamişlo ew halek esafî pê heye meşfa ku derketî ji an textorê ku jê nivîsandî hala esafî ye mecbûr ev herê mesela meşfa meşfê Qamişlo wana mînak yanî. Yani ser vî esasî ew hemû jî bermeca ez bawer im hêzê asayîşê jî va tişta berçav digirê bi û halatên asteng bin, halatên hewar bin, zehmet bin berçav digirê û derbas dike yanî vê saltê. Baş e. Birêz Kenan dixwazim vê pirsê jî bipirsim. Tu şêweyeke hevrêziyê di navbera we wekû Desteya Hundirîn a Rêveberiya Xweser û aliyên ewlehî yên hikûmeta Sûriyê hene? Eger hebe ew hevrêzî jî bi çi rengî ye? Tiştekî wilo hevrêzî tune tenê deriyên ku li aliyên cihê we û tenê yanî di wê nuqtê de kesayetê ku derbas bin ji hemwelatiyên vê herêmê derbas bin dikevine hicra sehî de yanî watin fehskirin nûka derbas dibin. Li ser vî esasî ev Alî herêmê nîzam tiştekî tune kes dernakeve tenê ji bo hatinê hemwelatiyê me vê herêmê ku Şamê mayî mesela ji bo nexweşîkê bê an em bêjin şagird bê cam hatê ev kes pê mayîn wan re karin vegerin tenê di vê mijarê de. Hinkî jî deng tê birîn lê dixwazin ji xwe me berdewam bikin. Mekanîzmeya çembera hatûçûnê ji aliyê saziyên Rêveberiya Xweser taybet saziyên ku biryar wan nagire nav xwe. Belê. Belê. Belê, tu dengê me dibihîze? Belê, belê, saziyê ku ji ber hatinê me got jî milên xwe yên komîte tenduristiyê ne. Her wiha jî Yanî tiştên em bêjin girêdayî bi aliyê asayîşê ve bê ji bo çûnehatinê aliyê şaredariya bê dema ku ji bo teqîmê wana û hemla paqijkirinê ji bo vana ji bo ragihandinê yanî ev mijar tenê ji bo wana erêkirin hene yanî îzin heye destûr heye. Ez vê jî bipirsim birêz Kenan Bereketa ji me re ke rojnamevan zehmetiyê dibînin di karê xwe de noteyên li gel wan jî dihêlin li gor toreya aloziyê tev bigerin. Rojnamevan di roja yekem de em bêjin note wergirtine piştre ji wan hatiye kişandin. Nirxandina we çi ye ji bo vê mijarê? Niha ew mesele çareser bû yanî ez bawer im ji xwe ragihandinê me jî pir in û gelek kesayeta bi navê ragihandinê xwestin ev iznê bixwazin, ev kaxetê iznê bixwazin. Me jî xwest em vê mijarê bikine sîstemê de ji bo wilo jî hinekî ew nuqteyên tu dibêjê tevlîhevî derketin. Yanî me xwest inu meselê ragihandinê nebe bi rengekî fewdal, bi rengekî keyfî, bilakis bikeve alî xwe yê nîzamê de. Yanî tenzîm jê li çêbê. Ser vî esasî yanî em dixwazin ragihand jî heya wa ji wa hebe ji bo çûnhatinê ji ber ew jî xwe biparêzin ji vê meselê. Ser vî esasî ew karê ku tu dibêjî hat meşandin. Yanî mekanîzmeya têkilî û hevrêziya we li gel Ofîsa Ragihandinê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê çawa ye em bêjin? Nas nekir. Mekanîzmeya an ku aliyeta têkilî û hevrêziya we li gel Ofîsa Ragihandinê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Belê, yanî niha ji bo wêna tensîq heye, ti ferq û cuda tune. Mana me mekteba ragihandinê ya Bakurê Sûriyê û mekteba Cezîrê her du jî mektebên asayîş ne. Tensîq di vê ayê de ti pirsgirêk tune ye. Tenê pirsgirêk konê de bû yanî di belavbûna va muhimata de bû û bi rengekî destpêkê hinekî nekete sîstemê de piştî wê nara nîqaşa re ev nuqta hat çareserkirin. Belê. Gotinek dawî ji te bibihîzim gen nameya we wekî desteya hundirîn ji bo hevwelatiyan hûn çi dibêjin? Enê silavên me jî ji bo gelê me hene. Bi rastî jî ev rewş rewşeke giran e. Gerek em hemû bi hev re alîkar bin. Yanî her kes di alî xwe de karê xwe bike, her kes şaredarî bin, tenduristî bin, milên civakî bin, saziyên civaka sivîl bin. Di nava vê hemlê de bê em karibin bi rastî jî di vê merhela zehmet de em bibine gavekî mezin ji bo mînakê ji hemû cîhanê ku me karîbû xwe biparêzin li hember vê nexweşiya. Ser vî esasî baweriya me bi gelê me ye ku gel jî ê îltizamê bike di vê rehmetiya de. Birêz Kenan Berekat, zor spas bo vê derfetê Hevserokê Desteya Hundirîn li Herêma Cizîrê bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Spas bona te Birêz Kenan Berekat. Em xeleka xwe berdewam dikin piştî vê navberê.